Xalê Şêro. Ha? Ewer em damayê bileyzin. Dere karê xwe. Îcazê bi zarokê du re damê bileyzim. Çima çi bû? Kuro mêrik diçe bi qiralan re dileyze, bi serokwezîran re dileyze. Tu kî? Aa, saeta te xweş. Te got serokwezîr Gorbaçov hat bîra min. Gorbaçov? Ew kî ye? Ka ne tu rave ji min re çayekê bîne. Ez ê niha ji we re meselê bêjim. Sal sala ku li çiyayê Agirê 22 kîlometre berf barî bû ew sal. 22 kîlometre? Taw biborin biborin ez cana tişta mezin dikim lo bibore 22 metre. Ew sal bû. Ez li ber mala xwe rûniştim ez û kê nezanî. Ez û serokê Îngilistanê Churchill û serokê Sovyetlera Gorbaçov. Em rûniştine ji xwe re me xwe dayî ber berojk em xiyara dixwin lo. Xiyar jî xiyarê bostanê min in ha. Xiyara dixwin. Erê. Serokwezîrê Îngilistanê Churchill Erê. û serokwezîrê Sovyetan Ê. Gorbaçov li baxçê we rûniştine xiyara dixwin he. Erê min got çi te çima pirsa min dîsa vedigerînî min wek pirs. Ez amade Erê matmayî bimînî lê. Ew mêrik xiyara dixwe ha. Min dî Churchill çawa gezek li xiyar xist. Min dî got law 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 got ev çi xiyar in. Got tu bawer bike ne di Îngilistanê di dinyayê de got xiyarê ew xwe xweş min nedîtine. Çawa wisa negot min dî Gorbaçov ji hema xwe ser serî avê têkê xiyarek girt û kir geba kelpa kelpa devê wî ye dixwê dixwê got wellehî got tu rast dibê got bawer bike ne di dinyayê de got di Jupîterê de di Uranusê de di Neptunê de di fezayê de di xwezayê de got xiyarê ew xwe xweş tine lo. Ew qas xwe yanî. Ya min got hûn çi dibêjin ya hûn çi dibêjin min got min got ev xiyar xiyarê Ji xiyarê bostanê Şêroyê Tofiq in. Min bi destê xwe ajotiye. Çawa Mûsa negot serê xwe ba kirin gotin wele ji ber wê yekê xweş.